Silav û rêz temaşevanê hêja, em di bernameya Kurdî hîn dibim de dîsa li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja em ê îro di Kurdî de li ser peyvên nêr û mê bisekinin û xwendekarê me jî li vê derê li pêşberî me ne. Hûn jî bi xêr hatine valno. Nav xêrê de mamoste. Çawa ne? Em baş in. Hûn jî baş in mamoste? Baş im, Xwedê ji we razî bê. Em karin naxwe dest bi dersa xwe bikin. Ne weye. Belê me got çi em ê serê de em mijara dersa xwe bêjin. Me got çi di kurdî de peyvên nêr û mê. Di kurdî de peyvên nêr û mê. Belê, mijara me îro peyvê nêr û mê ne. Çawa Hesen, tu dikarî tekrar bikî? Peyvê çawa ne? Di kurdî de ez pêşiya tiştek li te bipirsim mamoste Kerem ke. hate hişê min. Belê. Nêr û mê di peyvê kurdî de di giya de heye? Belê, em ê ne ser wê dirê. Ez dixwazim vê hûn bibêjin, tekrar bikin. Gulsim tu tekrar bike. Ez ê ez ê pirsa te Yani bixwînim yan? E bixwînin te li vê. Ha, di kurdiyê de peyvên nêr û mê. Nêr û mê. Ne hinek jê dibêjin nêr û mêr. Nêr û mêr çênabe ne? Nêr û mê. Mêr em bêjin ji vê cuda ye. Belê me got kurdî de peyvên nêr û mê hene. Em karin bêjin di kurdî de hemî peyv an nêr in an jî mê ne. Weke em bêjin çi di erebî de jî peyv nêr in an jî mê ne. Û di ziman ne de jî qismî heye. Yanî em bêjin nêrîtî û mêyîtî em bêjin qismî heye ne bi hemî. Mesela ji boy hî ji boy zilama tê gotin, şî ji boy pîreka ji boy jina tê gotin û em karin bêjin ji xeynî vê jî ti peyvê dî nêr û mê di îngilîzî de tune ne. Ama di kurdî de hemî peyv an nêr in an jî mê ne. Lê belê çawa ne weke em bêjin zilam û mêr e, ev di di ziman de wisa ne, di ziman de wilo ne. Yanî em bêjin li ziman ew peyv an nêr an jî mê qebûl kirî. Naxwe em bêjin masekek an jî em bêjin pênûsek ne nêr e ne mê ne weya. Em bêjin cinsiyeta wî tune ye. Lê belê di ziman de an nêr an jî mê hatine qebûlkirin. Belê Hesen em karin pirsa te bersiv bidin. Di kurdî de hemî peyv an nêr in an jî mê ne. Em ê çawa çêbin em ê li ser wê jî bisekinin. Belê me got kurdî de peyvên nêr û mê. Bi rastî em vê jî karin bêjin însanên ku ziman nexwendibin an jî em bêjin zêde li ser gramera ziman nesekinîbin kurd jî bin hinek jê nizanin ku di kurdî de peyvên nêr û mê hene. Yanî ew bi xwe em bêjin doxal an jî tebîî di peyivê diştexilê ji xwe re lê ew haya wî ji wê taybetiyê nîne. Ne weye? Yanî em ji xwe re em dipeyivin, em rehet dişexilin ema em nizanin di kurdî de kîjan em bêjin qayde heye, kîjan qural heye, em ji xwe re serbest dişexilin. Em ên hal ser wê bisekinin. Belê sêçar çeşîdê wê hene, em bêjin di sêçar dera de peyvên nêr û mê bi sêçar em bêjin cure derkevine pêşiya me. Ya pêşiya em bêjin çi? Bangkirin. Belê, bangkirin çi ye? Yanî xîtabkirin. Ne were? Em ê li vê derê wa jî binivîsin. Bangkirin yanî hîtab. Bi tirkî ne were? Hîtab. Belê, me got çi bangkirinê? Wek çawa? Wek em dibêj, mesela em bibêjin em xîtabî zilamekî bikin an jî em xîtabî jinekê bikin, em bêjin peyvê me an jî pêvekê me ji hev cuda ne. Wek çi? Wek ez dibêjim tu çawa yî hevalê? Ne weye? Ji ber çi? Ji ber ku Gulsum em bêjin qîza, jina em dibêjin çi? Hevalê. Ama ji Hesen re nabêjim hevalê, dibêjin çi? Hevalo. Ne weye? Ku ez ji Hesen re bêjim hevalê, wek em heqaret lê kirî. Ne weye? An jî ji jinê re em bêjin hevalo. Yanî xîtaba jinê û mêr di kurdî de ji hev cuda ye. Wek me got çi? Me got hevalê. Hevalê. Ji bo kê tê gotin Hesen? Ji bo hevalê ji bo pîrekê. Ji bo jinekê tê gotin ne wê? Em bêjin hevalo. Hevalo ji bo zilama, ji bo mêra, ji bo peyvê nêr tê gotin ne wê? Mamoste ez tiştek bipirsim. Hevala min tu li ku derî? Hevala min. Dema ku me. Em ê êne wê dirê ew dikevê em bêjin beşeke dî de em ê li ser wê jî bisekinin. Em pêşî li ser xitabê disekinin. Xitab ne weye. Wek çi? Mesela em bêjin bav nêr e em dibêjin çi? Em dibêjin tu çawa yî bavo. Bavo an jî em karin bêjin hem babo tê gotin hem bavo tê gotin ne weye. Bavo an jî babo. Ne bi her du şekla tê gotin ji ber ku nêr e ne weye zilam e. Yan jî em dibêjin çi? Dê bê em dibêjin dayikê. Ne weye em dibêjin dayike dayikê tu çawa yî? Dayikê. Ne weye em nabêjin dayiko. Jin bavo û dayikê. Belê em karin bêjin di kurdî de ev ji hemî peyva re heye. Em karin ji bo yekî ji venaka mînakekê bidin ji bo xîtabê. Kerem ke. Toxtor. Textor. Mesela ji bo textor em ça bêjin? He, em bêjin çi? Em karin bêjin textorê. Ne weye? Yan jî em har bêjin doktorê an jî doktoro. Ne weye? Yani zilam bê bêjin textoro yan jî doktoro û jin bê em bêjin doktorê. Belê. Di nav peyvekê de nav em bêjin Hevokekê de em kar bînin. Mesela gotiye çi? We belkî bihîstiye. Dibêje çi? Dibê wa hozano. Wa hozano tembûrvano. Belê, em ji vê dirê em zanin ku ev çi ye? Zilamek e, ne weye? Ev hozan jî, ev tembûrvan jî, her dik jî mêr in, zilam in, ne weye? Wextê ku jin vanê gotane wa hozanê An jî tembûrvanê. Ne weye? Hozanê. Wa hozanê an jî tembûrvanê. Belê ev yê xwarê yê jêr mê ne yê jor nêr. Ne weye? Wisa Belê em mînak kedî bidin. Melayê Cizîrî di beytek xwe de dibê çi? Dibê zalimê Zalimê kuştim şepalê. Li vê dirê hem zalim hem jî şepal her dik ji bo jinê gotine ne weye. Zalimê kuştim şepalê ev Melayê Zîrî ji bo jinê gotiye em karin bêjin belê niha bi nêzîkê 500 salî ne weye. Mamoste şepalê çi ye? Şepal ji bo em karin bêjin şêra dibêjin şêr. Şêrê jin em karin şêrê mê. Me li gotiye zalimê kuştim şepalê nazikê qencê delalê. Nazikê jî em zanin ku çi ye? Dîsa jin e ne weye? Nazikê qencê delalê. Belê ev nake ji vê jî zanin ku ev her sê jî jin in. Melayê Cizîrî di beyîtek xwe de gotiye, gotiye zalimê kuştim şepalê nazikê qencê delalê. Bûm hîcaba zilf û xalê, êdek û ala û tox. Gotiye Melayê Cizîrî di helbesteke xwe em bêjin kevin de. Belê, di helbesteke dî jî ez karim mînakê ji we re bidim. Ji bo evê mêra gotiye, gotiye çi? Gotiye xelk no li min kin şîretê. Belê, xelk no em karin bêjin çi nêr an mê ye? Nêr. Nêr. Nêr e. Ji ber çi? Xelkê no. Xelkê no. Bi rastî ev nake çawa bêjin ji we re? Ev neyeke em bêjin tenê ye, ev peyveke piranî ye, ne weye? Yanî em bêjin xelko bane yek bû. Gotiye xelk no yanî gelek in. Peyv çawa ne? Me beriya niha jî got an nêr in an mê ne, ne weye? Mesela me got çi? Ez bêjime Gulsum re hevalê, ne weye? Ez dibêjim Hesen re jî hevalo. Lê ku bûne gelek, Bûne gelemper, em dîsa ya nêr bikar tînin. Mesela ez dibêjim heval no. Yanî we hemiya dixime nav de ne weye? Yanî wextê hûn hemî ketin nav de ku jên û jin û mêr ket nav hevdû de tevlî hev bûn em ya nêr bikar tînin. Belê. Cudatî heye yanî. Piranî çê dibiye se di dawiya wê de no tê ye. Erê belê. Ev no çi ye mana vê? Ne em bêjin pêveka piraniyê ye. Ne weye? Mesela em dibêjin çûme cem heval, ez çûme cem hevalan. Ne weye? Em pêveka kurdî ya piranî çi ye? An e. An. Lê belê di vir de a ketiye nê tenê maye. Ne weye? Li vê dirê. N pêveka piranî ye, O jî ya mêranî ye ya ya mêrîtî ye. Mesela hevalno werin. Hevalno werin. Mesela nava de çi hene? Jin jî hene, mêr jî hene belkî ne weye. Ya jî em bêjin tu dibêje çi zarok no werin. Ne weye. Mesela zarok çawa ye? Zarok peyveke em karin bêjin hem nêr hem jî mê tê bikaranîn. Ne weye. Yani çiku zarok em bêjin cinsiyeta wê erê. Em bêjin çi? Zarokekî xwe tê tu bêjê nêr e ku te got zarokekê mê ye. Lê xwe tê ku bûne gelek em dibêjin çi? Zarok no. Yani ev no ya piranî û o jî ya nêrîtê ye. Belê. Mela Cizîrî jî gotiye çi? Gotiye xelk no li min kin şîretê ew dîlbera zêrîn kemer min dî di halê xefletê hat der ji bircê wek qemer. Gotiye xelk no yanî em bêjin pêveka hem piranî hem jî ya nêrîtiyê bi kar aniye. Tiştekî hûn ji vê bipirsin hene ji vê dirê? Mamoste gelek strana de dibêjin lo lo lê lê heye. Belê, belê. Va lolane dîsa jî ji bo cinsiyeta wê Belê, dîsa wekê cinsiyete em berê ji ber ku di peyvê kurdî de hem cinsî hem cinsiyet heye yanî hem nêrîtî hem mêyîtî heye ji ber wê tê bikaranîn. Weke te gotî dibêjin çi? Tirî dibê lo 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 lê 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 lê. Te lo lo Mehmedê min. Belê. Ew ji ber wê yekê gotine çi? Gotiye ev ev lolo xilas hê lê lê maye. Yani em bêjin ya jinê gotiye yan ya mêr gotiye ya jinê maye. Erê malum hûn dizanin di kurdî de ev meşhûr e. Bûye fiqre di nav em bêjin gel de. Gotiye kurdî yê kurd gotiye ev lê lê bû hê lolo jî maye. Ne wê? Belê. Yani ji ber çi? Ji ber ku hem yek em bêjin qedrê ji pêşî ji bo yê mê dûvre jî ji bo yê nêr tê gotin. Belê, yanî lolo ji wê dirê tê. Zimanê kurdî bi devkî ye, bû devkîna wê jî peyvê wê gelek kin in. Belê. Belê ew jî heye. Lolo jî lêlê jî bû wê. Erê tirê yanî. Gotina wê pir kolay ye. Erê kolay belê ne wê ye em ji bo mesela dibêjim ciha tu çawa yî hevalo yanî jî tu çawa yî lo ne wê ye. Ez bêjim ciha tu çawa yî lê Eyb çêdibe ne ya xelet çêdibe. Ez bêjime Gulsum rê tu çawa yî lo çênabe ne tu çawa yî lê tu çawa yî lo. Heta em bêjin di helbesteke cegerxwîn de jî dibêje çi? Dibê ka lê lê û ka lo lo ka heyran li ku ye ne ya. Em wê jî binivîsin we divê. Mamoste? Ka lê lê û ka lo lo. Ka ew heyran li ku ye? Dibêje ne wê? Tirkî de yani hemberî lolo lêle çi ye? Yani Tirkî de nîne. Tiştekî wilo nîne. Yani. Em karin bêjin. Çiku ev nekê taybetiyeke zimanê kurdî ye. Ne wê ye? Yani Cegerxwîn hûn zanin di helbesteke xwe de navê gotiye çi? Gotiye bêriya welêt. Yan jî bi tirkî em bêjin çi? Vatan Özdemî. Em karin binivîsin ne wê ye? Bêriya welêt. Belê gotiye çi? Gotiye Vatan Özlemî. Belê gotiye çi? Di wê peyva xwe de em karin bêjin malbata Kurdî û ew em bêjin hurmeta li pêşberî dê û bava gotiye çi? Gotiye ka ew mêr û ka ew jin, ka ew ka lê rih mezin, ka lê lê û ka lolo. Ka ew heyran li ku ye? Ne wê yanî em karin bêjin nav malbatê kurda de ku zilam ji pîreka xwe re bêjê lê û û pîrek jî jin jî ji zilamê xwe re bêjê lo ev hurmetiyeke di nav her du ka de ye. Ji ber wê kê gotiye ka lê lê û ka lo lo ka ew heyran li ku ye? Belê. Em ji vir biborin. Ama bi tiştek di bala min dikişîne mamoste. Zimanê kurdî de yanî Dayikê me bavê me yani nivîstina wan tune ye. Belê. Xwendekarên wan jî tune ama ez dibûnim ku giştî jî cinsiyet wan farklı dibêjin. Yani kesek pîreka re nayê lo ya jî peya re nayê lê. Yani gî vê zanin yani. Belê. Ê bi rastî jî yani ziman em karin bêjin bi devkî belav bûye. Em bêjin heta demeke nêzîk. Yanî em bêjin bi yanî 90% bi devkî bela bû. Yanî em bêjin di nav civakê di nav gel de ku not însanî zanibê em ji xwe ku deh însan zanibin xwendinê notê wa jî nizanin axlebe. Yanî yê ku çêtir ziman bi devkî belav bûye û heta heta îro hatiye. Ji ber wê yekê yanî ziman jî di nav civakê de bi rastî tê fêmkirin tê hînbûn. Yanî. Eva di zemanê me de însan ji nû ji pirtûka ji kitêba zimên fêm dikin ema tu herê piçikî paş de herê her kes di nav civakê de di nav gel de di nav milet de li em bêjin li sûk û bazara û li mala em bêjin zimanê xwe hîn bûne zimanê xwe fêr bûne. Ya di dua çi ye em bêjin kifşkirin. Kifşkirin. Em çawa dibêjin? Em bi weke bi tirkî dibêjin çi? Îşaret sıfatı belkî em karin bêjin. Em wî îşaret dikin. Wek çi? Wek em dibêjin Vî hevalî mesela. Vî hevalî. Em bêjin ez çûme cem vî hevalî. Belê. Qutê ku min got ez çûme cem vî hevalî, em dikarin bêjin ku ev heval çi ye? Nêr. Nêr e, ne wê ye. Bi rastî me ev zilam nêr bê an jî mê bê me ev heval me em bêjin belî nekiriye, me negotiye ama em ji vê zanin ku çi ye? Ji ber ku me gotiye vî, ev însan, ev heval zilam e, ne wê mêr e. Ne jin e. Belê. Yan jî tu bêjê ez çûme cem vê hevalê. Wextê ku dew ez çûme cem vê hevalê, ew heval jî jin e, ne we ye, mê ye. Belê. Mamoste Belê. piraniya van çawa ye? Piraniya van? Van heye ez. Ku piraniya wan çêbû, em bêjin ew jî tê guhertin. Mesela em bêjin çi? Ez çûme cem wan hevalan. Ew nakê dî ne belî ye. Em nizanin nêr e an mê ye. Belê. Çûne cem wan hevalan. Ne belî ye ew nakê. Erê. Yan jî me got çi? Mînaka dî bêjin mirin xweştir ji vî halî. Belê. Niha xwedê ku em bêjin ev hal, ev hal em nizanin hal nêr e an mê ye. Ne wê ye? Bêjin ev hal. Ev hal. Xwedê ku te got vî halî Qey ev hal îdî nêr dibe ne weye? Peyva hal qey nêr e. Nikaribe vê halê ne weye? Ku dibe vê halê kîjan hal çêdibe ew hala em bêjin sebze ya fêkiya çêdibe ne weye? Çima vê halê ku dibêje lê dibêje ev hal nayê belîkirin vî halî nêr bû ne weye? Yan jî dibêjin çi? Tu yê vê şevê Bi ku ve çê? Vê de de kîjan heye Cîhat? Kîjan peyva mê heye? Vê şevê. Vê şevê ne weye. Yani li vê derê şev çawa bûye? Mê bûye ne weye. Ji ber çi em zanin? Ji ber vê ne weye. Vê û vî yê ku em bêjin nêzîk em îşaret dikin. Îdî yê dûr jî hene ne weye. Yê dûr jî hene. Mesela em çawa bêjin? Wê rojê Wê rojê min tu nedît. Wê rojê min tu nedît. Li vê derê kîjan peyva mê heye an ya nêr heye? Wê rojê. Wê rojê. Ne weye. Li vê derê roj em karin bêjin peyveke çawa ye? Peyveke mê ye. Ne weye. An jî an jî yeke nêr hûn dikarin bidin. Ji bo wê yanî yeke ku xuya nake ne li cem me, yeke dûr, yeke nêr. Giha vê demê dibêjin. Em bêjin çi? Wê dibêjin dîsa mê dibê ne weye? Wê dema. Va dema. Va dema. Ez û va mamoste. Mesela em bêjin çi? Ez ez çûme wî gundî. Wî gundî dibe mamoste? Belê. Mesela wî em zanin bêjin ku gund peyveke nêr e. Wî. Vê dirê me got çi? Wê rojê. Wê. Wê an jî vî. Careke dî bêjim, careke tekrar bikim. Yê li cem me, yê nêzîk em bêjin çi? Me got vî halî nêr e ne weye? Vî. Yan jî me got çi? Vê şevê, vê mê ye ne weye? Vî nêr e. Û me got wê rojê mê Wî gundî nêr. Nêr. Belê. Cudatê cudatê wan yanî ev mesafeyê nav ew kî? Yê ku dibe vî û vê yê nêzîk in, dibe wî û wê yê dûr in yên li cem me. Belê tamam. Belê. Belê hevalno wextê me li vê derê xilas bû. Em ê di derseke dîsa bi hev re bin. Em ê ji vê mijarê dewam bikin çiku ya nêrîtî û meyîtî hê gelek maye. Em ê li wê derê dewam bikin. Belê temaşevanê hêja wextê me xilas bû. Dersa kurdî li vê derê xilas bû. Heta bernameyeke dî dîsa em ê bi hev re bin. Bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.